Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanên hêja û delal dema meriv zarok e meriv pir saf e yanî dilê meriva pir paqij e, dilê meriva temîz e, meriv derheqê tu kesekî de tiştekî xerab nafikire, meriv zêdetir helal û heram ferq dike, zêdetir meriv îtibara malê xelqê û heq û hiqûqê xelqê dike. Ja meriv tirê ku însanên mezin mesela mela, seyda, miftî heta reîsî diyanetê hê zêdetir Misliman in, şêxê terîqeta ji xwe difirin, ji wan re şibe tune ye. Lê dema jiyan dom dike meriv mezin dibe, meriv hin tişta ber çavê xwe dibîne û dibe xwedî tecrübe meriv dinêre ku tişta meriv zanibî tersê bûye. Ziddê wî ye. Wekî ez ser xwe bêjim dema min dest avêt xwendinê 6-7 salî bû min dest avêt feqîtî min digot qey feqî Misliman in, seyda hinekî jê Mislimantir in, miftî ji seyda Mislimantir in. Em girêdayê bi diyanetê ve bûn yanî seydayê me cem dixwendin girêdayê bi diyanetê ve bû welatê me ji xwe tev camî destê diyanetê de ne hûn dizanin. Me digot mufetişî diyanetê ew hê ji miftiya Mislimantir in lewra pir Misliman in çûnî gihîştîn wê derecê ku wextê tevtêşekî çêdibe heq û neheqî ji hev diqetînin lazim e gelekî Mislimanê baş bin. Ha serokê diyanetê ji xwe Mislimanê herî baş berê wextê Osmaniya da Şeyxulislam bû. Serokê diyanetê Mislimanê herî baş e heta welî ye şêxê terîqata giş welî ne yanî meriv di zaroktiya xwe de wisa difikire. 10 sal medreseyê da min wisa dît yanî ji xwe ji xwendinê zêdetir me tiştekî din nedît. Em bûn xwendin bû nimêj bû taet bû me ne kesî dît ne bi kesî re zêde têkilayî me çêdibû ne heta me bizan me kî çiqas Misliman û çiqas baş e. Piştî ez leşkerî hatim 29 Eylûna sala 1978 da roja cum'ê bû li Mûşê 6 kadroyî îmam du kadro jî müezzin hebûn. Em 41 kes ketin îmtihanê di esnayê îmtihanê de miftî û ew heyeta wî alîkariyê ji yekî re kirin min jî li wan îtiraz kir ji wî ziddê min çûn. Piştî îmtihanê di wî 41 kesî de puanê min jî giştî zêdetir bû. Mafê tercihê ê min bû di nava merkeza Mûşê de gundê Mûşê baş yani nêzikê rê gundê Şên di wan derê de cih hebûn jî mafê tercihê nedan min. Ji min re gundekî li Vartoyê gundekî serê çiya jê re dibên gundê Hebîba ew jî ê herî dawî kesî negirtibû pênc kesa ew ji min re mabû. Ez çûm şevekî li gund mam gund gundekî gelek baş însanê wî gelekî muhterem em mêvanê hecikî bû navê Heysayî bû Xwedê rehma xwe leke înşellah. Gundî gelekî baş bûn. Tu problemekî tune bû tek problem ciyê bidana îmam tune bû. Yani xanikî di gunda ku îmam mala xwe bînî wê derê tune bû jî wî dilekçekî dan. Ez hatim di nava Vartoyê de camiya merkezê camiya jêr de min dest bi îmamiyê kir. Ji xwe du camî li Vartoyê hebûn yek serê çarşî û jêra camiya jor digotin yek jî camiya kem bû binê çarşî û jêra camiya jêr digirtin. Çendekî derbas bû em rojekî li medresa wekîlê miftî wê demê bûn. Camêrekî wê çaxê üniversite dixwend dikarim navê wî jî bêjim Remzî Tepe însanekî gelekî maqûl baş û müdürê dairekî wê ez bawerim niha teqawid bûye ew camêrê ji wî wekîlê miftî pirsî got seyda got li camiya jêrê kî weaz dide? Miftî wekîlê miftî got çima? Got wele min îro dî çend hev hecî û sofiyê gundî got were ecele ecele berjê diçûn min mereq kir min got ji wan re min got xêrê hûn ev xwesa ecele tin çi hûn derevin gotin wele îmamekî teze hatî camiya jêrê em ji xwe re kêfa me ji weazê wir hatiye em diçin weazê wî guhdarî dikin. Wekîlê miftî got ez nizanim kî ye. Roja cum'ê piştî nimêjê bû, royê çarşemê jî em dihatin cem me dibû bi xwe program da min digot xutbe mijara wî viya ye weaz mijara wî viya ye tu yê viya xutbe da bixwînî viya jî weaz bidî. Wê rojê got ez hay jê tune Ez wê çaxê ketin şibhê min got bi Xwedê ewa yek min digot seyda mela ji feqiya Mislimantir in ez di vir de şaş im. Feqî ji seyda Mislimantir in. Eva bû yek. Dema piştî îmtihanê roja duşemê me got roja îniyê îmtihan bû roja duşemê. Ez çûm ku kaxizê xwe bigirim berê xwe bidim Vartoyê, Miftî qasî tê bîra min navê wî Îbrahîm bû, beriya Mûşê li Elbistanê miftî bûyê, di qetlîama Maraşê de jî di wan pacê minarê de wî bi xwe jî xelqê gulebaran kiribû, bi xwe jî îtirafa wî bû ji Seydayê Mela Ebdurehman Aydin û Miftî Bulanix û Kopê re, Seydayê Mela Ebdurehman wê çaxê wekîlê miftî bû li Vartoyê, bi xwe îtiraf kiribû gotibû me ew kafirana gulebaran kirin. Herhalde di pey wê re jî Îja mukafa danê halim kiribû miftî Mûşê. Ez şeveqê çûm kazê xwe bigirim ji min re got Nurettin Xoca min got belê miftî beg got me heqê te xwar ji ber ku di îmtihanê de te li me îtiraz kir tu zidê me çû em jî zidê te çûn me mafê te xwar got puanê te jî her kesî zêdetir bû me mafê tercîhê neda te tu yê herî Vartoyê şeş meh şûnda ez soz didim te tu yê werî Ez ê te bînim werim Mûşê têxim şefê daîrê. Me got baş e. Me zanî êdî miftî jî ji mele mislimantir in. Meleyê ji miftî mislimantir in. Lewra miftî wextê heqê însanekî bixwe êdî ji miftî tu çi umûd bikî tiştekî umûd nekî. Dema ez li Vartoyê bûm salek an du sal şûnda mufetiş Diyanetê hatibûn îmama kontrol dikirin. Mufetişî Diyanetê bûn, ez jî wê çaxê stajyer bûm. Yanî hê eselata memûriya me tesdîq nekiribûn. Em li ber derê camiya me rûniştibûn. Hilanî ji min re got Xoce Efendî got Win ji van xaniyê depremê dewletê ji we re çêkirî memnûn in an na? Min jî min got muhterem mufetiş bek wele kesê memnûn in ez bi xwe ji xanîkî wisa disekinim. Xanî ne baş in, zivistana sar in, havîna germ in, du qulikî tenê ne yanî dewletê hê bi awayekî baş xanî jî çênekirî ji xelqê re. Bi di rengê wî çû pir hêrs bû xeydî got hûn miletekî Hûn miletekî qelaş in, xayîn in, nebaş in ku ev xaniyana ji we re pir e. Xwedê jî li we tê xezebê ku Xwedê jî car carekê bi deprema we dikuje, hûn dîsa jî fedî nakin, şerm nakin ku dewletê ji we re xanî çêkirî, hêja wan naecibînin ku we çi kirî ji dewletê re, hetanê dewlet ji we re xaniyê baştir çêkin. Ev bi rastî yanî ez gelekî aciz bûm, di dilê xwe de min got heywax eger Heywax! Eger mufetişî Diyanetê jî wa bin, bi Xwedê mufetişî hê ji muftiya ne mislimantir in. Yanî dilê xwe de wisa dibêjim. Dîsa dilê xwe de dibêjim wele ka em çi bikin, em eskerî dikin, em çin herbê şer dikin, em xwe din kuştinê, em yanî çi bê ser me em alîkarî dikin, de ka dewletê ji me re xanîkê rind çê nekirî, me re bêje ew ji dibe sûc lê me dengê xwe nekir, ji ber min got ez stajyer bûm bi dengê xwe kiran, min ji wezîfe digirtin davêtin, wê çaxê jî me dixwest em wezîfe bikin, xwezî me bavêtina wê çaxê. Belê ewî ji min re wisa got û dosya me êdî ket ser hevdû, Miftî li alîkî û wekîlê miftî li alîkî û mufetiş li alîkî dosyekî min a xweşik ji me re çêkirin û me dan mehkemê 24 Tebaxa 1982 da da min ji Varto merkezê Sirgûnê gundekî binî çiya Sîpanê Xelatê min lazkirê kir. Em çûn di wê derê re derketin. Îja du sal şûnda jî di dê Nîsana 1984 de jî Em 59 mele ji Mûş û ji hersê qezayê Mûşê sirgûn bûn Behra Reş çûn heta rojavaya Anadoliyê. Min viya fêm kir ku Mislimantî tiştekî ye, başî, dilpaqijî tiştekî, wezîfe tiştekî din ye, Ew însanên di wezîfa xwe de çi qasa berjor herin, ew însanana ew qasa ji edaletê, ew qasa ji heqî, ew qasa ji mafî însana dûr dikevin. Ew qasa vîcdana wan dibe tune. Lewra min evê di miftiya de dît, di mufetişên diyanetê de dît. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, dibêje du heft sinif hene, dibêje îza selaha Selaha nas ve îza feseda fesede nas du sinif hene divê wextê baş bin îslah bin însan jî xelq jî baş dibe wextê ew her du sinifana xerab bin xelq jî xerab dibe el ulema û el umera alimê wî zemanî û amîrê wî zemanî. Maalesef alimên me yên vî zemanê em îro dinêrin qêrin û zarîna wan bûn ji îqtidarê re dixwendin. Yanê alimên vî zemanê alimên îqtidarê ne, şêxê vî zemanê şêxên îqtidarê ne, amîrê vî zemanê jî ji xwe ne Xwedê nas kin, ne pêxember nas kin, ne hukmê Xwedê nas kin, ne heqê însanan kin nas kin, ne mafê însanan nas kin. Tişteka din ê jî min viya fêm kir ku sîstema Tirkiyeyê Dijminekî pir mezin ji Kurdan re dike û wê dijminiyê kiriye zikê gelê Tirk jî, însanên bi taybet oldarên wan ji neoldarên wan zêdetir dijminên însanên ku dibêjin ez Kurd im dijminên wan in. Eger tu nebêjî ez Kurd im tu problemekî te tune, dema te got ez Kurd im dijminî dest pê dike, dijminiya min jî dest pê kiriye, me got di Di heştê di çendê meha tebaxê de bû. Di 24ê meha tebaxa 1982 de de sirgûnê min dest pê kirin. Hetanî îro ez hê jî sirgûn im. Çi dibêjin? Pêşa gotî însanekî wextê heqî bêjî ji neh gunda tê qewirandin. Wele ê min hindik ma bibe 19 gund. Ez hêvîdar im ciwanê me jê dersekî ji xwe re derxin. Dostê me tune. Ne mislimanên cîran a, ne ne mislimanên cîran a, kes bi çavê biratiyê, bi çavê şefqetê li Kurdan nanêrin, gorî wî bizanibin tedbîrê xwe bigirin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.